Belê temaşevanê ji em dengê Botan ked û xebatê xwe em çine bakurê Botanê Kurdistana rengîn em niho li zozanên şîşî zozanên dewlemend û xweş em ê niho nêv bigerên gotinên dayikên xwe xwişkên xwe birên xwe em ê bisînî keremkên em hev re biçî gundê şîş girêdayê Quleban Bakurê Botanê Şirnexa rengîn mêvanên hêja û delal. Li diradê ceng û halan e xaltîkê zenfem malan e Li diradê ceng û halan e xaltîkê zenfem malan e Lê bin xetê şer giran e bin xetê şer giran e Lê bin xetê şer giran e bin xetê şer giran e Xalo sîng daye gulan e keçika kezî li hev pêçan e. Belê temaşevanê hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe em çûne gundê Şîş girêdayê Quleban Nêrînên birayên xwe me bisînî. Bira tu çawa nî, tu baş î? Ser serê me, ser çavê me. Hîn ji wê heta vê ser serê me hotê. Navê te bi xêr Navê min Cindî Mihemedê Rosto ye. Gundê Şirîşê. Gundiyê Mihemedê Rosto. Mihemedê Rosta. Gundê Şirîşê. Gelo gundên hewe kengê xirab bûye û dem û fetiyê gundê hewe wê cinetê ye? Hevalê hêja gundî ma notî çarê heyva Adarê 26 heyva Adarê. Gundî ma li vêrê vî Seçimvîl Oludere. Oludere hatin vêrê ku lazim e însanî gundî bitin melî ma hera baxlî beledî vî. Bit wê reyê xwe bixwijin. Em ji vi gunda derketîn em çû Eymilê hey wêlon. Eymilê hey gund. 15 16 zelam çû tê çin Oludere reyê xwe avjin. Me berî xwe dayê de helîkopter vêre hatin helîkopter. Hatin hera vêrê dew kirin zivirî çûn. Solo du nasal notî çore. Hey nasal notî çore. Belê heyva odorê. 26 heyva odorê. Tine tine dîv hede helîkopter re sê uçak hatin. Uçak hatin. Gu uçak hatî hil binûtin. Uçak hatin dew kirin. Uçakon vere donî gund. Jin, zorok, qenç filan gund evî zemanî tasoçîler da. Donîn gund Gundî tev gund xorof bî. Gund revîn, milet revîn. Hemî çû di van koşana de, di van kendolana de, di van dona. Milet pilate bî. Du însanî ma tê de hate kuştin. Zorokî tê de xeneqî. Neh însanî ma tê de birîndar bî. Neh însanên ma. Ev însana notî çare heyva adarê 26 heyva adarê bi tümî însanên Oludere, Mijîn, Hilal, Qulaban, Rivangan hawara gund hate vêrî. Heta roja bîstî heftê li vêrê heta ew birîndar deyê xiste bênî çû. Heyva adare ev milete hemî goç bî çû Qulaban çû Metebol çû dû de. Qismî mezin î biş çûn Qempê çûn Êroqê. Çûyîn Mexmûr nigel Mexmûr de cadî qismik zivirî hatîna Yên Mêrsîn in, Entabê in, van deran ne bilov bîna. Qismik dîtî ji xwe nihol kampa Mexmî, qismik yê kampa Gêrêgewrê. Ev gunda gundikê menşûyê vî di Kurdistanê de. Ne gundik bênavî. Tu çovik kî aliyê Kurdistanê te gotibo gundê Şirîşê, her kesik navê gundê Şirîş bihîstvî. Şirîş. Her kesik zanî. Ticareto miletî ma ji wane heta çova Êraqê rêgo we ev e vî. Tu pisişkêkî we te got va eva gundê Şîşe e çoyî gundê Şîşê. Gundê Şîşê hiş fêkî xwe va, hiş milet minteqa xwe va, hiş her tiştî î xwe va gund ge wekî miha bêjî cunnetikê Kurdistanî ya. Heqeqe gund xweşa tê gund bivînî. Em ê şêr biçîn doha gund heft neqil dî hingî ve gund şûyê ve çitin. Bêje te got ev razgiyê min e hûnê. Ev eva raziyê xolê me ya. Evî gundê me ya. Eve î birayê me ya. Ha yekî parçekî wî ya. Bêje ev razê ha qetil nefs çêdibî. Qet nefs çêdibitin, dehlibî çêdibitin. Qet nefsî we ti beyê xwe bidiyê heta heyva çirî me qet nefsî xwe anî me em de hezûl. Ma hezûl çêdikî se van gozane se van dorona ma ew donî se hezûlê. Tihê qet nefs ma çilo donîsa heta heyva sivatê ma tihî xwe. Heta heyva sivatê. Tu niho tu razî bi min bivînî. Xwe razî we wellahî niho li bajar givitin te vi 20 tilyara tu we rast nakirî. Ecî dîtî vitin. Mijo melîma eva şinotî çawa heta niho gund ma bê xweyî. Gund moya wekî ma bêjî însan nema tê de. Eva bayê çopên solona me rê goş ovos bî ev rêgê me de êxist onî de. Me onî vêrê me bi gund her rê gotî sere çit em ê bînîn em çûn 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 5 kêlemetre ma cadê birî ova we me oniya of. Me of oniya ser gund em of tênî gund Hovîne em gund ov dîn. Melî ma em çone qeweta me kêm em li hera. Însanî ma hemî bilov bîna. Em î şaco çî bêjî beledî. Beledî ji xêra xwe titin haco rêgo me divekitin. Ova me tênitin. Em bîstonî xwe pê ov dîn. Heta payîzê codî payîzê însanî ma tev de vegerin çi quloban mêl li wê de. Pekî hûn bê ve gundê xwe ava bikî hûn bê vê de pirsgirêk heye an nîne? Em ji xwe daxwaza me ew e em gund ava bike em bîn. Hema destega me nîne em gund ava bikî. Çunkî qewet û gücî me nemaye. Ev e ma dîleçiya xwe nivîsî ma do dewlete ma got em dixwazî gundê xwe ava bikî got bilanê avîqatî me yê heyin avîqatî me ji note heta îro avîqatê gundê me yê heye. Bawer bike hêviya avûqat ava bi gund ava nabe. Hêviya avûqat ava bi betal e. Tê bê vê dê bira. Yek insan bê gundê xwe ava bike yê di duê yê sê çarê pîva bê. Bina vijo ko mosa gücî ma. Nöge gencî vi zamona ne wekû me yî ewilî ne. Gencî vi zamona elimî metabolan, elimî telefînan, elimî bajaran. Tê bêjî we em ê bi herî bizivir biçî gund bê o ez î gund. Nö eqlî wan her tiştik î wan biye telefînê wan. Aşeqa wan, zevqa wan biye telefînê wan. Te etkî telefîngê destî gênc gida tê vêrê oxivi tê oxivî oxivî ji xwe haşta nîtê gel wit oxivî. Mo çi mo çi cimaetê de 50 insan wê dene serê her kesê telefona we de. Tu kes hevdu naxivi. Hemî kes yê nezanê kî ye Telefonê de wat axive. Nizane wan az jî nake. Em yaşlı jî welê hatîn. Em î yaşlı yewaş hoca em welê hatîna. Qey gotin ya. Em welê hatîna. Mijo gundî şî. Em ên ho mêvanên hêja me biçîne va gund jî. Gotinên birayên xwe me bisînî. Kerem kin em hev re biçî. Kerem. Bay bay. Mêvanên hêja dewa me va gundên Botanê digerê. Sala 1990 heta sala 1994 3800 gundên Kurdistanê xirabî. Dema me li va de digerê me gelê gelê xemgîn dibe mêvanên hêja û delal. Ez dema kavlên hewe, warên bab û kalên hewe, cihê Keyf û seyranên hewe dema em va dîmena do de digê ez baş dizane ez hewe gelek xemgîn dike. Ez silam û rêza xwe ji vê dê herî pêtir mezin ez rêtiş wargeha Kampa Mexmûrê Başûrê Kurdistanê. Eva ji Kampa Mexmûrê hatiye. Ev heyî ev îro di heyv ya. Bê temaşevanên cem dengê Botan çûne gundê Şirîş Girêdayê rapina rengîn. Birayê me jî çend pirs em ê jî bikî navê te bi xêr. Navê min Botan e. Wê tu ser her du çavê min hatî Botan e û mêvanê dengê Botan e û gundê Şirîş girêdayê rapin e. Belê rast e. Tu her hebî. Vica rojên te çawa dibûre xweş nexweş? Xwedê heval xweş nexweş dibûre bes Xweşiyo me yê bê bûrê di gundê me de ye. Belê rast e. Tu rapin disekinî no? Belê. Vêca rojên de hebe wê de çi dibûre tu çi karê dikî tu çi îşê dikî? Xwedê rojên me hevalê Mehmet ev xwe şofêr im. Belê. Şofêrê mîkserê. Belê bira. Zivistane exlef çim gurbetê bacarên hede. Te dê zivistane li va dera îş nîne. Em mecbûr çî bacaran Bodrum û Antalya wa dera ji xwe re xebata xwe wesa derbas dikî. Belê. Erê. Wê tu her hebî. Vêca şifêriya mîkserê jî. Heçku tu şofêrê ambulansê. Lazim e tu tu derew nesekînî. Hemû diyek tu biçî vale bikî. Erê Xwedê heval eynî we ye. Em bisekinî betin tê de dolmuş be. Bica Xwedê nekî, Xwedê nenî sê tu kesê. Cana ereba te xirab bûye û beton bar kirî. Xwedê corgi sekinî. Heta me betina xwe dîsa anî qivama berê em gelek pê wiraş bûn. Erê Xwedê zehmet e. Îşê zehmet e yani. Rast e. Wey di hûn nayên gundê xwe ava nakî ma ev gundê holê xweş, dewlemend, pîroz, cinet. Hûn nayên gundê xwe ma ne hûn yek jî bê dewama wê bê. Xwedê heval em gelek hez dikîn bîn. Belê. Jo te dî piçik îmkanê me qisitlî ne. Ma ne kavilên hazir in hema hûn ê mêvanên hêja hê kavil. Ew siqintî nîne rê rêboyên me nexweş in. Hot çûyîn hatina me ceyran nîne. Vi zemana te dî ne wey berê ye. Tê fonêzê berdiyê rînî ber. Xwezga wa roja ne xwezga ne hûn ne we? Erê xwe di eynî we ye. Tu her hebî tu gel serê birayê botan bimînî xêrê xweşî de û tu ser serê me ser çav me hînî ji gelê xêr hotin ser çavî me. Sax be spas. Bê temaşevan hêjem dengê botan ked û xebatê xwe çûne bakurê botanê gundê Şirîşê girêdayê Quleban bajarê Şirnexa Rengîn. Sala 1994ê ev gundê he xirabî miletên vî gundê hemî koçber bî çûn xerîbî û metropola çend gundî me dîtî em hatî vî gundê vale. Çend nêrînê me bistînî mêvanên hêja û delal. Mamo Yusuf tu çawa nî tu baş î? Wey tu sax bî ser serê min ser çavan. Mamo Yusuf tu ji kî malbatê yî tu xwe bidî naskirin sê? Ez ez kurê nevê Îsivê Esaf im. Navê min Îsiv e. Bopê bavê min Elî ye dîsa kur bopê min Îsiv e. Îsivê Elî Îsiv. Îsivê Elî Îsiv. Belê. Birayê Îsivê Elî Îsiv ev nu tu çayê da ev gund he xirab bî. Tu kî va çûyî eve sih sal e eve 31 sal e tu nîga tê gundê xwe da. Gelo nêrînê te çi in? Wellahî mom mirin yanî eve eve yanî wextê ez ez ê hotî vi vi gunde de newîya wê hesret ez ê hotîm tê de. Eve sih êk sal ez ê nî tê vi gundî xwe de. Ez koçber bîm şere sala 1994 Çor tayore hotê gundê me bombelemîş kirîn. Em koçber bîn, em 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 çûyîn Mideg, em çûyîn Qulovoş, Qulovo em koçber bîn, em hin çûyîn Îraqê, hin çûyîn edî ev e 31 sala, 31 sala ez ê nîtim axo xwe de. Ez ê nîtim se gundê xwe, ez ê nî gundê xwe dibînim. Vijo tu ev jiyana ev jiyana min emrê mî çûyî, emrê mî çûyî hemî boşine çûyî. Me hinde qeder te'b û zehmet û nexweşî û îzo min dîtî ve hem vi koçberiyê de derkoronî xelke, derkoronî xelke, te'do xelke û weyjoro lo muhacirî gelek zehmet e. Jiyano muhacirî gelek zehmet e. Ne kes yardima ma diket, ne kes hedî me ma dilê xwe de got me çîn Iraq e. Em ê çin Iraq em ji mola xwe pêşe me çi mola paşe me qeso birên xwe kê. Paşe em çi birên meş birên ma ên ên Iraq awiş bîn hovolî hovolî dijminî ma. Bî hovolî dijminîn ma em koçbar bê em ji wê koçberî nêv hikûmeta Iraqê kê hikûmeta Sedam kê. Em koçberî nêv hikûmeta Sedam kê piştî wê em çûn cihî ma li Kurdistanê de ne çê nevê em çûn dagir bêne Mexmûr. Em çi em çend Mexmûr eva eva 27 sola em ê di Mexmûr de. Em ê di Mexmûr de vica em ê hotîn em hotîn em hot se oxo xwe em hotî se oxo xwe em hotî se oxo xwe em em ê hotî em ê hotî ara ma ne derda ne damona ma ne ma ne xweya ne xwedona vica em dixwazîn Em dixwazin miletê me, kesê korî me alîkaro me biket, em em bê se bizivirê se oxo xwe, se se wetanê xwe, zarokên me em ê li li metin li Mexmîr man man bênifûs bê bê bênifûs in yanî li wê Xwedê doyîn li wê Xwedê doyîn ha ev şexsek ev ha nêge nifûsê wî nînin nifûsê wî ku yanî kit ma yê nî hotê xwe çêkê gelek dîş wey we gelek dîş wey we. Dewlet tu sox bî. Eyvallah memnun. Em spasê te kî tu he hebî tu ser çav ba. Serê çav sox be. Spas. Mamo navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. A Mîsö î Mehmêdî Mîsö Mîsö. Bavê min Mehmêdî û bapîrê min Mîsö. Pekî ve 31 sal e gundê te xirab bî, tu ji vê de bî. Xaniyê te kî vir rast? Xaniyê me tu he here he here. Xaniyê me ha here ya. Belê. Ev derê xaniyê me ye, xaniyê mezin yê derhe de xaniyê me de here ya. Em wê de bî, xaniyê me hene qewim mezin bî. Belê. Xaniyê me gela farhê bî. Hûn çend bira bî, çend xwişk bî? Pênc bira bî, 5 bira bî, 4 xwişk bî. Belê. Birayekî me hat kuştin, şehîd bî. Birayê min notî çare, notî çare heyva Îranê bîstî Îran e. Belê. Hingê hatiye şehîdkirin, birayê min Hikmet di we heftiyê de birayê min wextê hat şehîdkirin, heftiya piştî hate kixî mêşîn bavî me her devî. Belê. Bavî 400 milyon pereyê wê zeman wagê berdanê mêşî we şewitandin. Mêşîn bavî me heqa mêşîn we şewitandin. Xanî mal hebinî vi tûgê ya ve her eva gundiyan hemî vera. Tu niha li kû de disekinî? Ez niha li Entobe dirînim. Entobe. El Entobe dirîne. Eve 26 sal ez li Entobe de. 26 sal. Ez ê şûyê Entobe ev saet û tim hera. Ez ev 26 salane nû dibîra min lê. Ev hat dihîn çor roj ez li derê. Mu xemgîn jî dibe mu vê de. Em xemgîn jî bin. Em şor jî bin. Dihîn çor roj ez hera dihîn mala bes hotîm min de em hotî hera. Em li hera vî. Ev saet ez te hera weşî ez bişero kunî cennet de. Ba me eşkî cennet. Ege berî min keve Entobe ez çi Entobe molo min ê wê de. Ve ey destî min girib de zorlama min ve eskerî. Eşkî wesal min nexwaştı çûyîn wê. Cam çipkî gund hatiye bînî holê ma çi were cehî nîne sey xwe vedil ba bu barate. Li va gunde. Xwedê heyata xwe de xenî şêvo me Entobe wê de li ba xewin neyde dewam şiroş. Ez ê şêv a nivistî wê ez ê şêv li her roj ez ê wê. Wesal tu xiyalo min de şêv. Emir wê İlma gelgin wê de Entobe nêzîkî 40-50 morîn ma bu gunden hêt Entobe da. Hemî oxanê hej birî piyol de tu belê tu tij destî kesê ma venêt. Ne imkanetê ma heye ma va bikî devlet ez hiç nede ma çê bikî kes çê bikî. Xonîn mal heye eva gundiya me hemî hotî hotî gund hemî şkêrê xalxale ya. Eve bîstî eve 31 sala min jê derketîn emir wan derin van bacarona. Ma tu xweşî ji xwe re neyte ji tabî zehmet e pêva. Eşkî bocoroş xerî tabî zehmetî eziyetê pêva ma neyte. Em li herava wey zamanê pazê xwe madê xwe yekî ve heywanetê xwe dê xwe yekî ve her kes tiştî jê ji xwe re kiribo îşê emelî dê kiribo dê jiyana xwe xweştir ma dê kiribo. Jiyana bocoran jiyankê kötegî ya, zehmetî ya. Ey way bibirgî nî suqo ma hev dewamê re bibrî suqo kirî vit spêdê robin laş nêşi bişî dê wey biwaz. Jo zehmet e xwe dam çi bikam. Emir wan der. Qedênî emir wan der. Dema muvaza digerê ez jî gundê me dema xira dibiya bawer bike mu nikare yanî hêstirên çavan mu nikare nesekine. Hez der nexlo. Ber televizyonê mêhreke te hotî wan çoy ma în mirî dovim mira tu gerhoy tu çûyî. Girî mu hotiyar. Eşkî meraqo memleketî ma ma gertiya. Ez baş dizanim hevalên me yên Mexmûrê jî dema me temaşe bike yani em zan yê bigirîn yani. Eyvallah. Eyvallah. Her hebî temaşevanên hêja dema mu axa xwe, gundê xwe, welatê xwe mu koçber dibe xerîbî û metropola mu bibe û nebe mu gelek xemgîn dibe. Ev gundê holê xweş û dewlemend û pîroz yê çûyîn qempa Mexmûrê ne av e, ne zozan e, ne kanî ye, ne robar e. Ez vê de silam û rêzê xwe rêtiş hemî birayên me yên qempa Mexmûrê re îşela bibe nasîbê wa rojekî zû bê ser axa xwe, welatê xwe, ser axa bav û kalên xwe. Cela xursê wa besmîn cin hele Eyl İsmail bege besmel sersekini Eyl حمال سيدك اسماعيل بگه تیره گازه صبح بی جاقت و گرتی من میری من هلا قالي ما شاخوي بوطانو دواني يا ما يا ما يا ما. جلا خرسي. Eyle sibana êvarê Bi xweştê qebqeba ke vega barê wê Eyle Smaîl begê strêtegel Elî hemalê tîra kozê Sibe vî çaxê tu ser qeleka min şat lafê min şare helo lo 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 Ax heylo lo yama. Bira tu çawan î tu baş î? Sağ vê ser serê min ser çava gelek memnûn gelek Te bixêr. Tahir. Bira Tahir tu ji kî malbatê yî tu xwe bidî naskirin? Hovrê Mehmet Eş deve navê gundê me yê Repineyê Şirîş e. Eş malbatê Mola Esof dibêjinê eve gundê me de ye. Em ji 94î vir de ji vê gunde derketîne xwe bûye çûyîn. Eve 31 sale hûn ji der bû tu kû de jiyan dikirin? Ez demek dem li derketî çûn Qulobon, pay re jî derketî çûn ji dervey Tirkiye em çûn em çû Îraqê. Îraqê de ji ev hemî çor pênc sala ji Îraqê hotî me. Sûrekî me milê başûr jiyan dikirin. Peki va sih salên tên wê de borî xweş, nexweş tu ji me re behsê bikî? Wî me me jiyana penabertî gelê nexweş e. Em çi bêjî biheşt û ser dinyayê jî bi penabertî her zor e zor. Her sûreklî me dixwaze bizivire welatî xwe, cihê xwe, meskenê xwe. Dibêje tu kî derê xweş e cihê ferq bike û tu li kî derê cihê te tê de ferq bîye. Çimkî her warêkî kes navîyê me. Her me hev her şey hemî kesê bi qîmettir e, dewlemendtir e. Çimkî xweşî me dît nexweşî ji me dît bes her sûreklî me her bêrîyo vê derê dikir. Her em me bêrîyo vê dikin bi dixwast em codî vegerîn ser vê derê. Belê mixavin gund xirov bî em her bêjê lo wek ziyaret em tên diçîn wek dî izin ji hêj nonîn nem bîn tê de. Debro îşila hûn zîgo bê gundê xwe ava bikî em her dem hûn li hev bîn mêvan. Gelek sax bî. Gelek bi xêr hatine ser serê min ser çavê. Gelek sax bî ser çavê gelek memnûn. Mamo çawan î tu baş î? Tu sax bî ser çavan hoten em silav hîn ser serê me hote dengî botan hîn bi xêr hoten. Navê te bi xêr. Navê me Abdullah ya ji vi gunde ma ez jî xwe vi gunde ma. Birê Abdullah pêşiyan ho 31 sala tu vê gundê de bî û te hingê jiyana te tu ji me re behsa hingê bikî. Xwedê momo beriya 31 salan vi gunde de wey hece ku em cinetikê Xwedê de bî. Hece ez bawer nakim di Kurdistanê de gundek dîtî ji vi gunde xweştir hebo, toztir hebo. Çi însanê teht vi gunde de êdî his nekir ji vi gunde derbikevitin. Belê em çi bikin? Teyara hatin ser ma sî notî heştê notî çorê bî. Notî çorê hatin ser ma em xwe bîn em çûne Iraqê em çê bihêrêj bihêrêj çê bêsivêj bêsivê em çûn Etrîşiş Etrîş em hatin Gêrgewg em çê derbo notî heftê em derbozî Tirkiye bîn. Heft komp hewe degîş kirin. Xwedê heft komp me degîş kirin em ew komp hebî em pêti hewe nikoyo orjîn hatanê fede he berî dixwin ew kî komp bî tê biko me behsa hingê bikî. Gotinê gelê qiyametê. Gotin perqo ew kampê gotê gelê qiyametê. Sê heyvon em li wêrê mon biresî ma li wêrê berît onî me wey orît hêro me dikere non maso me dixwara. Gelek însanê me jî pê wi barî pê hindek eqlê xwe avet hindek pê mirin îja. Meş oxîn hê berî dixwarin pê zelemî jî cihde pê dimirin îja. Piştî sê heyvan cam şû çi etrîşê. Aş kampo gelê qiyametê bicem çi etrîşê. Em midek mol wê ji damîle besqiyo Türkiye sermevî. Em çibo kuri besqiyo dewletê sermevî. Şwê em xura bîn em çûna guhtinê behrige hindek çûn mixmîr de çûn hindek em hotîn milî dihokê ve hotîn em çûne behrige em du sê heyva mol wê em şotî girige em sê şev mol wê jî dihokê em notê heftê derbozî Türkiye bîn. Xwedê şevî jî em gundê xwe li ber xew xwe dibînîn. Xwedê ve mewla min êl Entobê ez ji Entobê hotî vêre ve 20 roj heyvî welat tê heye ez hotî vêrê Xwedê ve eve îro neqlo pênce ez hotî me ve gund. Eve neqlo pênce ez hotim şevek di şev sê şev ez mol vê ez ên codî hotim qezoyê. Ha dün mağove ji vêrê çûyim ha dün mağove ez ha zalamî dîtî heyl diha em her dik dün mağove ji vêrê çûyim. Ez bijî êşif em jî vî gundê holî xweş dabî. Hevalên hevalên qemerecî bawer bike êşif em ji vî gundê naçî. Çadira me jî heye cihê me jî xweş e. Yanî dema mol li Kurdistanê digerê Va gundê dewlemend û pîroz û xweş mû hemê kar vêde em geyayê xwe bi xwe em ê jiyan bikî. Vêca vêde hin tirkî dibijin mantar, em dibijin kidade, hinê dibijin kar e. Vêca em ê nê va helize de hevalê qemerecî. Hûn ê her şîva xwe peyda bikî. Nasîb Rebê vanî ye. E. Em ê korgên xwe em ê bibînîn û se menqelê em ê çêkî. Vêca ne ABC de vîtamîn tî de heye. Elîf, B, T, C vîtamîn e. Vêca bawer bikin temaşevanên hêja em mêvanê birayê xwe ne. Vî zozanê xweş, pîşbeyê kêla memê, ava spî, quleban, hoz û mêhrê jî keto vî min lê pişmene me ye hoz û mêhrê. Yanî em hatine cinetê. Ez baş dizanim heçî me temaşe bike yê bijî xwezî ji xêra xwe der em şûna dengê Botan û hevalên wî yên qemerecî biya em wî gundê welê xweş û dewlemend digerê. Ev e 25 sal e li Kurdistanê digerê gundê Dîholî min xweş dîtiye gundê Hîlal ev yê di duê ez vê de dibîne Hîlal jî holî xweş û vê de jî holî xweş min dîtiye. Birayê min e cagê me ketî berke. Mêvanên hêja ka were hemû eynî welî were. Mêvanên hêja fekê. Hemû ma Mûyîsif e, ma Mûyîsif hemû dixwe. Were were. Xwedê wekîle temaşevanê hêja ev çi ye tu dixwî? Pepikewa. Pepikewa. Mêvanên hêja ez bî bimirî ji ez ê bixwe. Min got min got ha mêvanê hêja. Em giyayê xwe jî bixwî em ê vê de jiyan bikî. Tu her hebî ku hanî ji vê hîjî bide hebdû em ê şîvê vê de bixwîn. Bila bila tecî. Tecî. Dewlet tu sax bî em spasiya te kî birayê Îsif tu her hebî. Ser çavan hîv xêr hotin, ser serê me hotin, ser çavan hotin dengê botan. Bira tu çawanî tu baş î? Te sax bê gelek memnûn ser çava hîn çawanê hîn baş in. Navê te bi xêr? Navê min Sînan. Sînan wey tu ser çava hatî Sînan. Tu keçikên xwe yên îkîz cêwik. Belê. Xêr sira me tu hatî? Te gelek sax bê Xwedê şa razî be gelek memnûn hîn ji xêr hatî ser çavan hate gundê Şirîş. Tu her hebî bira Sînan. Navê keçika te çi ye navê te çi bî? Ev yek ji Amîno ya yek ji Norinc a. Yek xeso min of hatiye kirin yek ji dayiko min hatiye kirin. Wele wele temaşevanên hêja. Got tu ji kî guhê min jin neaniye. Ev jî jinê ditirsê navê xesiyê lê kir. Erê te hef xwelî min û xwe herd ko kirî. Ne veca tu zanî ev me got em feqê vedanî nekit. We got ez ê derim min got yek ne min got yê ya giyo min bilê giyo min wî jî got yê bilê giyo min vet. Me got em heqê kesê nexwîn. Temaşevanê hêja birayê min ew jî wey min her me tê ditirsê. Navê xesiyê xwe lê kiriye nigo navê dayika xwe re kiriye. Tu her hebî birayê Sînan. Slavê gelek memnûn hîn xêr hatî ser çavan hate gundê Şirîş. Spasiya xwe dikîn. Vêca her du keçikên xwe yên cêwê te anî vê de bawer bike em gelek keyfxweş ji wê me tu vê de dîtî. Te gelek saxî memnûn. Xwedê me ji got me vî bi vî bihore îsal em nehotîn. Me got me bi vî gundê Şirîş bila nêvê bihorê re wî ji bivînin. Toma gundê xwe bivînin. Ji ber sivayî mezin bivit bizonin hêj kiçkîniya xwe hotîn gundê xwe dîtîn da gozinda ji me nekin. Vê de xweş e. Vê de xweş e. Her du jî em em. Ev kopyan e. Ma qeya ew bijî em em te jî bijîm xweş e û nexweş e. He? Temaşevan hêja daneş min va. Şerm kim biştexile. Tu her hebî em spasiya te dikî. Tu bimînî xêrê xweş. Bimre no çi sêrtê. Ew dayika me sêrtê ve. Belê wala. Em gel ser ew dayikê dikîn. Got Xwedê welî ez bimre no çi sêrtê. Xwedê efê oz bikî inşallah. Ez diçi ez pîşiyon ho ez çûbî hevlêrê. Ez çû sûka Hevlêrê digera mesela dayikê digote ez bimire naçe Sêrtê. Ez çû Dihokê welî, ez çû Zaxo welî bawer bike dayika me Xwedê Teala cihê bixê cinet biye nav û nîşan gotina wê ez bimire ez naçe Sêrtê Xwedê Teala cihê bixê cinet tu her hebî tu gelê sax bî em gelê keyfxweş bî me tu dîtî. Memnûn te sax bî hînî ji gelê xêr hatin ser çavê me hatin. Vê tewşevanê jem dengê Botan em gundê Şîş girêdayê Rapin bajarê Qulebanê. Bira tu çawa nî tu baş î? Slavê ser serê min ser çava dengê Botan gelê bi xêr hate ser çava te. Tu her hebî. Gundî û cîrana got, dengbêjê me, helbestvanê me, hunermendê me ew e. Ne welya bira? Belê, belê ra ew e. Vêca kerem ke. Gelek slavê avirê Mehmet no Tu jî xêr yê hatî. Str Stranên daweta vana nizane bes êdî gorî xwendevantî we şe're an stranê nî vana est hinek ji ne taybetî jî ji bo rehmetî Mihemed Şêxo strana Aylê Gulê ew tim dibistanê de gelek mereq wî ji me re ew ji xwe re girtiye. Aylê Gulê gula min ê şîrîna li ber dilê min ê gulê nadif malê dinê xwe ser gulê têm kuştinê. Aylê gulê gula min ê şîrîna li ber dilê min ê gulê nadif malê dinê ez ser gulê têm kuştinê. Gulê kesk û sor û zer e nîşana alê li ser e aylê gulê gula min ê Şîrîna li ber dilê min ê Aylê gulê gula min ê Şîrîna li ber dilê min. Hev xwe ser Tu her hebî tu gel sovêjo vê bihara holê xweş vî gundê şîrîş de bawer bike em pîstronî tenê bela xwe jî venakî ne waliya. Belê wela welî Mehmet. Vêjo qusê nerine te serî danî lazim e tu yek dijî bîjî Ber bikeve holê û cimaet rûniştî û ça çadangê reş vexwin û kerem ke. La Hovelî Mehmet zanî eva Hovelî Emîn bi yo dir bêjtin. Emîn tu ji xêr hatî. Hevalê hêjo tu gel bi xêr hatî ser çavon hatin. Ku dem henegî xwe dikin. Hemî bizanî va ser serê xwe ser çavê xwe min dê got va. Saxbî spas. Hûn her hebî tu gelek saxbî ser. Ji eva her diko nego dî sultan sekinî bor. Hevalê Mehmet zanî çe xwedê taybet jî ji bo mesela vê biharê Mereqî gund me re çê bes hotime Silopyan jî hotî. Me ne li vêrî molê min ne li vê derê jî Silopya zê hotî vê derê. Bes rastê mesela min got ji we re êdî bes e. Me welê. Tu yek dî navêjî. Ey dî tirkî bes e ji me. Mêvanên hêja em nika rapinya re dirêj bikî. Ev gundî û ciyanên dor û berê me hemî dibêjin cira û nexweş e. Ne hewce em vê de tinê ne. Bayê me derbegê li me bide ez newîrim. Egî tu rastî bêjî şayê me yê hilmilê ha. Ka tu çawa nî tu baş î Wey ser çavan hotî Xwedê ji te razî be Navê te bi xêr. Navî min Kamil e. Nav di nêvê birayê Kamil. Birayê Kamil ev çend sal e tu hine tu gundê xwe û tu dema îro hatî gundê xwe nêrînê te çi gîn te holê mêvan dîtin birayê Îsif birayê me heja. Wala hema eve sihî çend sal e gele yo siye siye Nizanî ve çend sal e gund xirab bî. Ne bira zî ve vî. Peki mal herete te. Noyê bîra te ve çend sal e xirab bî. Xwedê wekîlet esehî nidîyo bi tu. Tu kiçkogî tu mezin bibî tê bizanî. Mezin bî wala mezin bî min. Tu kiçkogî tu mezin bibî tê bizanî. Çendê Xwedê Gundê te sala 1994 xirab ye Ev 2025 e ve 31 sal e tu xerîbî û koçberiyê de. Tu kû de jiyan dikî niho? Niho ge a rapin. Rîniştî mal wê Tu çi eşyetî tu çi koretî rapin? Xudeş heywanat am heşwetî. Tet îşkatî xalkê am kîn. Ev gunda heyît bi wextê vi wexta bihoron. Sebî mal here te te. Here î bopîgî mavî î bovî mavî heto ti zemonî ma da. Em îje çêyî dero şêstira. Jîrno mam here rovî sebî mal here te. O noj xwedê deh co xwedê hecaf biyo ji wê te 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 here di şêv sê şêvan mîne here sabî mil here te te. Bijo xwedê hovolî jo xwedê wekîlî minî te ve ma dive gundî ma ovo bive ma dive em tê de jiyon bivî ma dive em seyek ve em peritîn ha kesif dagê ketin pêlî ma xwe hin Stenbol do hin Îroq do hin mon here ha dagê a Hêwezege kurgeha şîşe min ûsnekê ji gundî maya min ûsnekê ew. Heta nîgota kurî filon kes e. Êvîco ma xweşî divite. Ma dive gundî ma ava be. Ma dive yanî te hovdî nexweşî nekevit hole. Ev tiştone hov hol. Em spasê te dikî tu her hebî. Gundî û cîrano got sef xatirê me. Got ne dengbîj e ne derwêş e. Sef xatirê me got hema çi got me qebîl e. Birayê cindî we got. Xwedê min bizorbo Xwedê min dê guherbo. Xwedê wekîlî min î te bi necise wa dibêje. Xwedê tê çî eynî tê çî û da bolo tê bije ey bilo ci tê ku vêje. Delê elê bijo lê biro. Mêvanên hêja heçik bin dê şîrîş ez ê vê ava ji ber hewe hemîçka va vexwe lê ez ê ji ber mexmûrê va du kulma vexwe. Îşla binasibe hemî gundên şirîş hûn bê bêdê vê ava heqweş vê ava dewlemend wey hêstirên çava zelal hûn vexwî. Mevanên hêja ev xaniyên holî xirabîn giş tenê mane ber eve 31 sal e xweyên va xaniyên xweş va qesrên kuç kî va çûbe kî derveyên dinyayê be em nizanî. Lê bes ez baş dizani dema xweyên va qesrên holî vale xaniyên xwe, gundê xwe, axa xwe, zozanên xwe, kanî û robarên xwe dema dibîne ez wa baş xemgîn jî dike, ez vê jî baş dizane, îşla bi binasibê hev hemî mêvanên hêja hûn bên ser axa xwe, welatê xwe, gundê xwe hûn jiyan bikîn. Bira tu çawa nî, tu baş î? Saxî, se serê me, se çavan. Hîn gelek bi xêr hatin. Saxî, navê te bi xêr? Navê me Emîn. Birayê Emîn, hewe dengê botan vê didît her negot te û vî gundê tu kira hatî? Xwedê em gelek şor bîn, em gelek keyfxweş bîn. Me bawer nedikir. Yanî bi solan e em dixwazî dengê xwe bigihînî gelê deron ama me bî turlî dengê xwe nedikoyî bigihînî gelê derîn gelek xêr hatin ser çavan hatin. Ez hal ev xaniyê he dest hatîm ser dinê. Girîgewrê baxlê Sêmêlê ye. Sêmêlê ji ku qezaya. Nimûne guhê Dihuk 10 kîlometre mayê. Dihukê Sêmêlê qezaya. Gundê Girîgewrê yanî baxlê Sêmêlê ye. Calî te sax be. Welê min dilê wî xweş. Mo xwe to xwe Wey kewir ribatî va zozanên Kurdistanê de. Xwedê ez nexurikim. Navê te bi xêr? Îsif. Bro Îsif, veca tu herdem tê vê de an tu îro tenê hatî here? Na na gelek tim hera. Ez zehf kim. Tu tê kewa? An te hema tê digere ji xwe re? Ê ji xwe. Peki tu dema tê vê de vê gundê holê xweş, lema holê mehdê te xweş bûye? Xwe hega gunda xwaş bebe me'dê ma hemiya de xwaş ber. Eyvallah. Tu xwe rapin disekinî. Belê. Bila tu ser çove min ser sirim hatî mama. Xwedê kêmasa te nekir. Xwedê ji te razî be. Tu her hebî û tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Gelek memnûn seyî te sax be. Sax be spas. Em li hevê ma çîtin çand bî. Belê. Sînan avê Abdullah wan. Ke ke şima re nênê. Wan wa gata. Gern me. Mige boş ez ê sibahî ez ê îşê ve çim ez ê kewo şeva re yênim. Şêv saet sê şêve a rovî çi bincêge. Belê. Min bincêge qeydikê Me hesogo xwe çêke hê sopelê nede. Amo têde kê hotin min 20 kuştin. 20 kew. 20. Maşallah. Ahote derha serbest bonî min ke xolî behro min gava di dişterim. Te dudek dawîş. Mo hejda. Molî hera sîno jol hera êxist qemerê. Wala çêke. Êl hera hera sînon. Êxist qemerê Golê xe qeme min got nê xe qemê dî me cizo ken. Boşo yê xistin qemerê. Ama sol hera çê ken me ke kuştin tonîn hera mal xwe. Mal hera tîwten çon bî. Kena wal milke xwe. Ê mal hera çon bî. Behro mome simolî behro nasadîn. Me hemî ke bî tîwten. Abi ev tîtnê on şuya on. Nexê ev tîwten çavar bayê 10 sol ola. Ez zî vebî. Ê. Hela şehîd gelek xweş e Sabrîna. Yola Savîna bû. Yani tu sonê ne nabim hela cora di şêvo sê şêva çi hemû bincê get roxdam. Tu qanç saet tu tax. Ê wala atib çi deyk wesmîne dab emîn do. Bê temo şeverên hêja dema mo li bakurê Botanê digerê 3800 gundên Kurdistanê Dema xirabî û koçber bîn, ev jî gundê Şêw Kurdistanê Şîş girêdayê Rapin û Quleban. Dema min va qesrên kuç û ber çêbî pîşan û sih sala 40 sala ev qesrên çêbî vada xirabî û çûyîn xerîbî û metropola mo gelê gelê xemgîn dibi. Em vê carê jî gundê Şîş girêdayê Rapin Navça Quleban li ser vê xwe birîndar ji nav dilên heweyên evîndar bi xemla çêl û çiyayên Kurdistana rengîn em hatine dawiya bernama xwe pêşerojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida di ser mêvanê malê hewe ne. Silam û rêz şaro xatirê hewe.